Li aliyekî din Konfederaliya Rêxistinên Civaka Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê komxebatek di bin dirûşma Xurtkirina rola yekîtî û rêxistinên civakî li kantona Reqa li dar xist. Komxebat bi deqeyeke rêzgirtin ji bo giyanê şehîdan dest pê kir. Paşê bi xêrhatina beşdaran hate kirin û rola yekîtiyê ya di pêşxistin û birêxistinkirina civakê de hate şirovekirin. Her wiha li ser rewşa rêxistinî û rêjeya jin û ciwanan ya di nava federasyonan de nîqaş hate kirin. Piştre jî pêşinyar û asoyên çareseriyan hatin guhdarîkirin. Komxebat bi çend pêşinyaran bi dawî bûye, herî girîng ji wan avakirina projeyên hevkariyê û çalakkirina yekîtiyan bûn. Me ev komxebat bi hevkariya Konfederaliya Civaka Demokratîk a Bakur û Rojhilatê Sûriyê û bi amadebûna hemû federasyon û yekîtiyên xwe li dar xist. Ji Yekîtiya Karkeran bigire heta Yekîtiya Hiqûqnas û Bijîşkan da hemî li vir amade ne. Di komxebatê de hin zehmetiyên derketine hatin gotûbêjkirin û çareseriyên guncaw ji wan hatin dîtin. Her wiha gelek encamên ku komxebatê li ser disekine ji bo pêşxistina rêxistinên civaka demokratîk li ser hate erêkirin. التنظيمي في التنظيمات المجتمع الديمقراطي في مقاطعة الرقة.